Her wiha ew di çarçoveya beşdariyê di bername Civat de ku li ser ekranên Erkê tê bexşkirin, Fawaz Mehmûd, şirovekarê siyasî ragihand ku Encûmenê Ewlehî yê Navdewletî şerhiyeta xwe ji dest daye û ne bi tenê nikare krîzan çareser bike belku nikare alîkariyan bigihêne sivîlan. Encûmena Ewlekariyê bi rastî îro şer'iyeta xwe feqidandiye yanî. Belê. Ew şer'iyet nemaye ne bes nikare şer rawestîne, nikare kelûpel û xwarinê bihêle bigihê sivîlan. Belê. Nikare xelkê nexweş derxîne nexweşxana. Fe ew ev ev wek lewhet û ser disekine îro ew cîha şer'î dewlî îro yasaya wê nemaye. Rastî. Lê vegerek her jêr divê tevlû ew dewletê xwedî biryar wek doktor da nîşan yanî ew dewletê xwedî biryar ille karin wê çarê bikin jî û nekirine. Fe ji vê mero dixwîni jî madam rewşa Sûrî tê xwestun jî ber bi xerabiyê dihere wek nerînê Rojhilata Navînî nû niza tiştin nû çê bibin û rewşekî nû çê bibe dikeve wê xizmetê. Yanî ev pêkhateyê misilmanî tund ê xwe kirin rêveberê vê meselê ewa ewa hişt bêhtir jî bigihê vêna. Du mesela hemahengiyê yan îtîlafê jî dîsa jî em nizanim min dixwest ez ser wê jî wek taqî bike. Yanî hestê mero jî carna jî bi rastî dide mero bersivê yanî. Îro Ew hemahengî îro cê xisarê ye yanî Belê. xwendina û mamoste jî da destnîşan yanî tu ji dervî wê bijî tesewira min tê nebê behr bi ji wan kongira wan tiştê han hemî tesewira min a nizan belkî bêhtirê tê de. Ew hemahengî îro xisar e û rûpelikî reş e mesela vê bûyera Sûrî van kiryarê gidibin yanî. Belê. A Efrîn tesewira min ser nakeve rejîma Tirkî. Xesaret û wêrankirin jî gelek çêbûye. Dibînim seknik, rawestandinik ser çêbibe û bê xwendin yanî ez dibêjim bêhtir xisar e belkî heger rê hebin heger ew xisar nebe ya gelkî kêm be yek ne di vê hemahengiyê de be belkî wê çêtir be. Di dîroka kurdî de gelek ew aloziya çêbûyî bûyerên dîroka me de çêbûne bûne sedemê pêşxistinê, bûne sedemê yekrêziyê, bûne sedemê qewetê.